ji balafirên Tirkiyeyê gund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê bimbaran dikin û şer û pevçûnên tund di navbera çekdarên Durê Firat û bi piştevaniya artêşa Tirkiyê û çekdarên YPG li gundên ser sînorê Tirkiyê û gundên sînorî yên bajarê Ezazê berdewam in. Malpera Rojava News li ser zarê jêdereke xwe ragihandiye ku şerê pêşveçûn û paşveçûn li gundên navçeya Şeran berdewam e û bi taybet li Çiyayê Parsê û gundê Qester Cindo ku ji ber wî şerî piraniya xelkê sivîl yên gundê Qitmê, Kefercenne û beşek ji Sînka û Şeran û Xirabê Şerra derbeder bûne. Herwiha balafirên Tirkiyê gundên Degmedaş û Erebwêran û Şîltat û Ekêdam û derdora bendava Meydanîkê û navendên YPG li navçeya Şeran bi tondî bombebaran kirin. Jêderê tekez kir ku piştî derbasbûna çekdarên Durê Firat nav gundên Kurdo, Heftaro û Balê Ebeydanî û Qirnê, Şingêlê carek din ji aliyê çekdarên YPG ve hatin kontrol kirin. û li navçeya Raco ji roja yekê de û balafirên Tirkiyê bi tundî gundên Raco bombebaran dikin û şer û pevçûnên tund li gundên Me'mela, Umara, Elbîskê û Şadiyan berdewam e. Herwiha çekdarên Durê Firat derbasî gundê Umara û Sûrkê bûn. Lêniha şerê pêşveçûn û paşveçûn li wan gundan jî rû didin. Ji derê amaje bû yekê kir ku gundên navçeya Cindrêsê û Şiyê wek gundê Hemamê û Aşkan hatin armançkirin û xelkê wan gundan berê xwe dan navenda bajarê Efrînê. Li gorî jêderên xwecihî ji nav Efrînê ku doh bi şevê balafirên Tirkiyê ta berbanga sibê li asmana navenda Efrînê difirîn û piştre bargeha Qîbarê û gundê Keferşîlê hatine armançkirin û matersiyek mezin li cem xelkê dirûst bû. Ji ber ku bi tenê 2 kîlometran her du gundên Qîbarê û Keferşîlê ji navenda bajar dûr in. Jêderên xwecihî tekez kirin ku hin malbat ji berkêmbûna pêdiviyên jiyanê hewl didin derbederî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê bibin. Lê ji ber giranbûna çûna Helebê nikarin biçin û doh malbateke ji Efrînê bi 5 milyonên Sûrî ji Efrînê derbederî Helebê bûn.